Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Destpêka heyva Şe'banê ji Rabbê Alemê dixwazîn wê duayê dikîn ewa pêxemberê me nîşan me dayî sallallahu aleyhi ve sellem derketina her heyveka hicrî ya esmanî dabêjit Allahümme ehillehu aleyna bil yumni vel îmani ves selameti vel îslamî hilalu ruşdin ve xeyr Rabbî ve Rabbukallah. Dîtina çavê mirovî bo heyvê dê dua kî ku ev heyva hine heyva xêr û xweşiyê bitin ya silm û îslam û aştiyê bitin. Rabbê me û Rabbê heyvê rojê û erd û esmana her Xwedê Teala bi tenê ye. Dua dikîn ji Rabbil Alemîn ku ew vê nexweşiya hine ser alemê rakitin. Xwedê Teala şîfayekê acil li te hemîn saxê me û rehmê bi me û dey babet me û sax û miriyet me bibitin. Heval dixweş divî heyva Şe'banê ji wan heyvan e ku gelek ji me dixafilin. Navbeyna heyva Recebê ku heyva Muherremê ye û heyva Remezanê ku heyva xêrê û taetî û nazilbûna Qur'ana ye, Qur'anê ye. Lewma me ferzanî çend hedîsekê di Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem derheqê vê heyvanê bigirîn an behs bikîn Pêxember hindê dam dixafil nebîn, dam xwe berhev kîn bo daxilbûna heyva geleka bi xêr ku Remezan e. Ez dibêjine heyva Şe'banê heyva temrîna. Yanî ka çawa meselan Laibek hebitin berî biçite di nav le'bê de, saha le'bê de temrîna dikitin. Dê rabî dê bînî meselen yê xardane dikitin, yê hinde herekata dikitin, yê bi tapanê meselen tapê dihavêtin. Pêxember hindê da liyaqe bo çêbitin, da pêt wî nerm bin, da teşenec negiritin, wextê çile di sahê de da yê zîrek bitin. Eyn ev heyva hene jik temrîn e bo me bo çi? Bo heyveka meztir ya bi xêrtir ya baştir ku heyva Remezana pîroz e. Heta dibêjin di heyva Recebê de mirov çînitin û heyva Şe'banê av ditin û di heyva Remezanê de mirov dirîtin. Yanî wekî mezraa mirovî. Heval têja xweştivî di hedîsa de hatiye ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek rojî di heyva Şe'banê de girtîne. Heta tende hedîsa de hatiye wekî Ummu Seleme radıyallahu teala anha dibêjitin Ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme same şehreyni mutetabi'eyni illa ennehu kana yasilu Şa'bana bi Ramadana. Rawahu Ahmed ve Ebu Davud ve Nesai ve İbn Maceh. Yani me nedîne pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin heyvek dabita gel ya Remezanê Hindî hind min dîtiye ku pêxemberî Şe'ban û Remezan her du digane gelêk. Yanî her wec ku pêxemberê Xwedê du heyv serêk rojî digirtin. Û di lefza Îmam Ebû Dawudî de hatiye, Ene Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme lem yekun yasûmu mine senetî şehran tammen illa Şe'bane yasiluhu bi Remedane. Yanî min nedîtiye wekî dibêjitin, min nedîtiye pêxemberê Xwedê heyvek rojî kamil tê de girt bin, wekî Şe'ban kamil dikir, Hend rojî digirtin bi Remezanê ve girê da. Her dîsa va hatiye rîwayetkirinê ku dêka me Ayşe radiyallahu teala anha ku ew hedîsa Îmamê Muslim rîwayet dikir dibêjitin ve la e'lemu nebiyallahi. Ev ser çi ye? Ev ke her du hedîs hatin yekê gotî pêxemberî heyva Şe'banê hemiya girtî û hedîsa Ayşe dibêjitin hemî negirtiye hindekê digirtîn hingê tewfîqa di navbeyna her du hedîsa de pitiriya heyvê pêxemberî rojiya girtiye heyva Şe'banê. Bes hemî negirtiye. Ji xeyrê Remezanê pêxemberî çi heyvit kamil kamil negirtîne. Ne wekî gelek cara îhtîrama bo deybavit me û pîr û bavîrit me wisa dihate guhê wana û dihate neqilkirinê bo me ku dibêjinê sêmeh heyva Şe'banê û Recebê berî hingê û Remezanê her sê digirtin. Ya dirist nîne. Yan jî mesela sê rojê ewilî Recebê, sê nîvê sê dumahîkê, sê ewilî Şe'banê, sê nîvê sê dumahîkê û heyva Remezanê digirt da bijin sê meh in hemî heyf an her sê heyf me gelek girtin. Û ev e muxalifê sunneta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam berî hedîsa dayika me Ayşe radiyallahu anha dibêjitin ve la e'lemu nebiyallahi sallallahu aleyhi ve sellem qara'el Qur'ane kullehu fi leyletin. Ebeden ez nizanim ku Pêxemberê Xwedê Şeveka bi tenê de Quran hemî xidim kiribit. Mana wê hindekî diheyn şeveka bi tenê de Quranê xidmet kirin. Bes bêjitin pêxemberê Xwedê min gulê nebûye ku di şevekê de Quran xidim kiribitin. Wela sal wela salla leyla ila subhî. Min gulê nebûye pêxemberê Xwedê û min nedîtiye şevê xirekê ma bite hişyar qiyamul leyl kiribitin heta nivêja spêdî. Wela same şehran kamilen geyra Ramazane û min nedîtiye pêxemberê Xwedê heyveka kamil rojî girtibin ji xeyrî Remezanê kamil girt. Û hedîsa İbn Abbas radiyallahu anhuma dibêjitin Ma same nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem şehran kamilen qattu geyra Ramazan yani nebûye pêxemberê Xwedê heyveka kamil rojî girtibin ji xeyrî Remezanê wek ev hedîsa İbn Abbasî ya Buxarî û Müslimî rîwayet kiriye. İzen vêrê. Boçî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gelek rojî tê de digirtin. Heta Ayşe bi xwe di rîwayeteka dirist de dibêjitin min bi xwe jik an ew jinkêt eyb nebin rojiyê wan ser ê sebebê heyz û nîfasa û şîrî û biçîkî wan tiştê tenê gotî me di heyva Şe'banê de bi xwe bedel vedikirin. Yanî me qeza dikirin di heyva Şe'banê de ku ev heyva hazir em tê de dijîn. Usame kurê Zeydî pisyarê ji pêxemberî kir, radiyallahu an Usamete ve an ebîhî, her du sehabî ne, xweştiviyê pêxemberî ne, sallallahu aleyhi ve sellem, em ji hec dikin ji ber pêxemberî, viyana pêxemberî ku ew ji sehabî ne. Dibêjtin qultu ya Resulallahi lem erake tasumu min şehrî min şehrîn min eşşuhûrî ma tasumu min şe'ban. Ya Resulê Xwedê ebeden min nedîtiye. Hindî hind tu heyva şe'banê rojê digirî û hind heyvê dîtir min nedîtiye tu hind roja tê de digirî ji ber çi? Hikmet jê çi ye? Bo çend rojiya tu tê de digirî? Îna Pêxemberê sallallahu aleyhi ve selleme gote me û gote wî, Zake şehrun yeğfulun nase anhu beyne Recebin ve Remedane. Yani ev heyveke di navbeyna heyva Recebê ku Muherrem e û di navbeyna heyva Remezanê ku heyveka geleka bi xêr e. Xelk gelek ji wana jê gafil in, nizan ka ne qedr û qîmetê wê û xêra wê çende mezin e. Lewma ez gelek rojiya di vê heyvê de digirim. Ve huve şehrun turfe'u fîhil e'malu îlâ rabbil âlemîn. Ev heyveke e'malêt mirovî berev Xwedê Teala ve diçin. Çimkî meya hey rojane du car emelêt mirovî bilind dibin. Meya hey xutbê carekî, meya hey heyvê carekî, meya hey salê carekî. Ji wan heyvê meselen heyva Şe'banê e'malêt mirovî bilind dibine esmana û Xwedê Teala dibînitin Celle û Ala û Xwedê Teala hemî kara dibînitin bes çi nîşana hindê ku pitir mirov qîmetî dite vê hêvanê. Feuhibbu en yurfe'a emelî we ena saîmun Resûlê Xwedê gotî ez gelek hez dikim û hez hindê dikim wextê ez dibînim. An wextê Rebbil Alemîn karê min dibînitin û bilind dibin ez ê bi rojî bim da ew rojiya ji bo min hesab bitin da pitir e'malêt min li nik Xwedê Teala qedr û qîmet û weznekê mezin hebin. Ev rîwayeta hinî Îmam Nesaî û Ebû Dawudî rîwayet kiriye û di Sehîha ancik Îbnû Xuzeymey sehîh kiriye û Şêx Elbanî di Sehîha Îmam Nesaî de hesen kiriye. Ebû Seîdê Xudrî radiyallahu anhu dibêjitin Ma min ebdin yasumu yewmen fî sebîlillah. Pêxemberî gotiye sallallahu aleyhi ve sellem nebûye ebdek rojekê bo Xwedê Teala. Fî sebîlillah du manayê teyn. Êma ev mirove henê mucahide û yê bi rojî ye. Ya jik ev mirove henê bo Xwedê Teala ne bo rîmetî êk roja bi tenê bo Xwedê bi rojî bitin, Îlla ba'adallahu bi zalikel yewmi wecehehu anîn narî seb'îne xerîfa. Îlla Xwedê Teala miqabilê êk rojê 70 payîza anku 70 sala dê wecihê wî ji agirê cehenimê bîr êxetin. Bo çi gotî payîza? Çikî bi îtîbar payîz dumahîka Heyvê ye an dumahîka salê ye lewma behsê payîzê kir mexsed pê yanî sal 70 sala dê ji agirê cehenimê ê te parastinê. Ev hedîsê tenê nîşana hindê ne ku mirovê bisurman gelek rojiyat heyva Şe'banê de bigiritin. Dibit mirovek bêjitin pa xeyrê rojiya em hinde emalê dî bikin dirist an ne belê dirist e hedîsê dirist de hatiye ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî nî nebûye mana hedîsê nebûye hindek roj hebin Xwedê Teala gelek hecê bikitin wekî teyva Şe'banê de ku e'malê mirovî hemî her xêreka bitin mirov bikitin bi şikleke am yanî wekî vê hedîsên me behs kirî îşaret pê day her karekê tu bikî sîlê rehmê bitin rojî girtin bitin sedeqe bin dana zikatê bitin seredana ê ku du bitin viga vê halê hazir mirov şêb telefonê seredana ê ku du bikitin yanî telefona ê ku du bikitin halê ê ku du pirsitin rabiye qiyamul leylê gere Quranê bixwînî mihawile bikî Qurana xwe careka dî du ca sê ca çar ca xitma Quranê bikî dabû te sehl bitin bû xitmêt Remezanê. Em ji Rebbê Alemê dixwazîn ew gunehêt me bixefirînitin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew halê me xweş kitin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew miletê me û hemî miletêt alemê bû sirmana parêzitin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew xêrêt me mezin kitin, gunehêt me bixefirînitin. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew van nexweşiyê tenê bo me bi xêr binvêsitin. Me û eyalê me û kes û karêt me parêzitin. Sebr û hedarê bidite me. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew dinyayê bikite destêt me de em ji destêt xwe, bi dilê xwe, Bi nefsa xwe karê di baş pê bikîn û dilê xelkê xweş bikîn. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew dilê me hemiya paqij bikit gel êk û Xwedê xêra we ji mezin kitin. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.